Temaşvanên hêja ez li ser pirayê di navbera Til Temir û Xêbiş de me ku bi taybet ev riya navdewletî ye. Beriya heyvekî ev rê hatiye vekirin, ji xwe şaredariya bajarê Til Temirê plan kiribû ku vî pirê hanî ku berî sal û nîvekê hatiye xistin wêran bûye, got serrast bike. Li gorî wê jî şaredariyê xistibû bala xwe ku derdora heyvekê pê re dirêj bike. Li gorî agahiyên di dest me de ev pira pere jê re lazim in. Derdora 200,000 dolar heta ku serrast bibe. Îja ev pira plana serrastkirina wê jî hatiye sekinandin. Hûn tev de dizanin ku ev demek e barhilgirên ku niha hûn dibînin yên ji Iraqê betrolê tînin, her wiha ji zeviyên Rimêlanê betrolê tînin û di riya navdewletî re berê xwe didin Banyas û her wekî din Ew jî dema ku ew bal hilgir tên, hema bêjin ev rê tê qutkirin. Ji bo wê jî girî û gazin hene. Xelkên Til Temrê li vê dira apekî min heye apo merheba. Gelkî xêr, selamat. Niha apo hûn çi dixwazin bizerî? Wellahî tiştê ke em dixwazin em destpêkê spasiya we dikin ku hûn li êşa me guhdar dikin. Yanî ev sedê hanê, ev cisrê hanê, ev du salê wê werbûyî û em sewta xwe digihînin şaredariyê û em ji belediyê re dibêjin, beledî bê dibê îmkaniya min tune yî. Ev rê rêk wek dibêji rêk şerayî şerayîn di orta Sûrî tev da dê ji Iraqê ji Rimêlan seyarê petrolê giştik di vir derbas dibin wek hûn dibînin yanî bi siûbet tê kişandin û em dibêjin Zewta xwe digihînin hikûmeta demkî. Ev hikûmeta hanê heger di xwe hikûmet dibînê û dilê wî ser milet de şi, Til Temir bajarê wek dibêji hemû mukewînata yî û em peyva xwe digihînin muhafezê Hesekê. Em ji muhafir dibêjin gerek tu vê wesîla hanê bigihînî cîhatê muxtes ger vî miletê hanê ji vê ezma hanê xelas kî û em spasiya we dikin. Belê, gelek spas ji bo we. Gelkî bi xêr. Belê ev apê min bi rastî banga him aliyên eleqedar yên hikûmeta demkî him jî muhafiz waliyê Hesekê dike ku zûtirîn dem de xwedî li vî pirêhan derkevin. Dibêje riyeke sereke ye ya ji Rojavayê Kurdistanê bi Şam û Helebê ve girê dide. Ji ber ji berî du salan ve têk çûye. Her daxwaza wan ew e ku di zûtirîn dem de bê çareserkirin ji ber hûn dizanin ku bûye riyeke sereke, riyeke navdewletî ye. Niha balhilgirên petrolê ji Iraq, ji dewletên din re di vir derbas dibûn û berê xwe didin Banyasê. Qerbalixeke mezin li vê dira di saetên sibehê de çêdibin. Hema bêjin rê bi temamî tê qutkirin. Daxwaza wan ew e ku di zûtirîn dem de ev pira han bê çêkirin.